Merheba keko. Hûn çûne, hûn rind in, hûn rehet in. Xwedonî dinê werin bû pênc sal in loyî me girtine, ez amoniyê xwe dikim hona hona dinê gîg bes e loyî xwe bibînim û hûnim werim bi ci bikim û em hatin revî em hatin bû em hatin pişî em hatin sê ma lawkî min ji dest me girtin eqe ne li mol me çûm ser tirbê bavkê xwe em fitilîm hatim gelokî me girtine dilê te çi dixwazê. Bû pênc sal in loyî me daye, bû pênc sal in loyî me daye. Min loyî xwe bi çavan nediye, bi çavan min loyî xwe bi çavan nediye. Ev ava qanûn e, ev ava çi til qanûn e ya Rebî ev çi til qanûn e. Qet ji Xwedê natirsin, qet ji xofê Xwedê natirsin. Hîn loyî min danexistine mehkema, danexistine dera. Ev çi til qanûn e, çi til qanûn e ji min re. Ku qanûn dînane. Ez zanim orta wele min ser lokê xwe doqilî xwe xero kirî wele elezîm yaro min oqil xero kirî wele. Ana pêl didê min ekok ro digerim edîn dibim. Badê em ji revê fitilîn hatin mal yorim piştî wê bi sê mal lawo girtin rûyê îdê silef hat girtin lawo girtin. Îd bi me îştin der bi me îştin yorim îd bi me îd bû der bi me îd bû. Îd li me herimandin çima îd bi me îştin. Kezebo me li pêşa me girtin vê batil û vê ewl kezeb li pêşê me girtin. Ne dixwistine mehkeme û ne dixwistine dero. Ez dixwazim yor me loyî xwe bibînim, loyî xwe bi cih bikim. Yanî loyî wekî tu dixwazî ge min li pêşê min hindo bûye. Ez orta dîn bûme bi ser de, orta dîn bûme şoş û pêş bûme ge kê çi karî bikim, ez kê çi bikim loyî min. Pêl didê min ez dîn bûme. Orta min oqil xero kirî manê loyî xwe de. Ez dixwazim loyî xwe bibînim, dixwazim daxînim mehkema. Ez dixwazim loyî min ez hem cem ez bibînim. Ev ev çi til qanûn e ya Rabbî. Loyî min daxê hatî girtin dew heft salî bû yorim. Daxê hatî girtin dew heft salî bû. Loyî min umrî xwe şebabliqê xwe gidî hepsê da qediman loyî min. Û royê îdê silef hat girtin. Pênc sal in. Eskerê yorim qey hûn bi xwe zanin kî rozî ne rozî bi zorê dikişandin dibirin. Yanî qey hûn bi xwe zanin bi zorê dikişandin dibirin diçûn eskeriyê. Bê xwe û ne bê xwe. Ez dixwazim ez loyî xwe bibînim yorim pêş mekin ez bibînim ez herim cem werim. Em dixwazin em ew bikin perî pir ji me dixwazin. Ê em merinî fiqore ne yorim wel em merinî fiqore ne weko dolar û pere me re ji ku hatine kekê vê loyî berdim. He? Vala we girtine bû pên tene sal ne dibînim ne Husê gêndi dibîsim ne dibînim ez ser vê loyî xwe de welal ezîm nexweşim yorim halî min tine vir û vir bimeşim. Vana em kuştin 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 vana em hebitandin. Vê suc û vê sebeb loyî min girtine kirine hepso nedoxistine mehkemo nedoxistine deroyê re bî em qeş xofê xwe dê natirsin. Loyî xelkê batil kirine hepso nedoxistine mehkemo ne derkirine ne diron di devî min domon ne der di devî min domon. Ez nexweş im ji ewê loyî derdî loyî xwe re ez nexweş im.